Ez çûme nav bexçê gula zanim ku min berdaye rê. Ez çûme nav bexçê gula zanim ku min berdaye rê. Guhdarê dengê bilbilan ez xweş dizanim bi sirê. Guhdarê dengê bilbilan ez xweş dizanim bi sirê. Ev reng û deng û ab û dar vekira li min xweş kir guman. Ev reng û deng û ab û dar vekira li min xweş kir guman. Anîne ber çavê min yar ketme xeyala dilberê. Anîne ber çavê min yar ketme xeyala dilberê. Ketme xeyala hûr û kur awir min avêtin ji dûr. Ketme xeyala hûr û kur awir min avêtin ji dûr. Nake li min bû şewq û nûr dilber ji bircê daye rê. Nake li min bû şewq û nûr dilber ji bircê daye rê. Çûme nav bexçê gula zanim ku min berdaye rê. Guhdarê dengê bilbilan ez xweş dizanim bê sirê. Guhdarê dengê bilbilan ez xweş dizanim bê sirê. Pir cara miro dixwaze li civatê wilo delal û xweş min bi Facebookê gudariya wa dikir. Pir cara miro dixwaze li civatê wilo delal û xweş hazir bibe û beşdariyê bike lê îca hemû wexta ne bi destê miro ye ne bi kêfa miro ye. Ez car dî jî silavê xwe ji wê civatê û civata Qamişloka Rengîn û a li Başûr ku ya da Nemir Mihemed Şêxo bi bîr anîn destxweşiyê li wa dikim û daxwaza lêborînê dikim ku me nikarîbû hazir bibin. Bînerên delal. Temaşevanên bi rûmet vê sibê min Bangek ji xelkê Diyarbekir re şand. Ez nizanim banga min cihê xwe girt yan negirt. Bi her hal. Di navbera me û 31ê Adarê de wextekî pir dirêj maye. Em karin gudariya hev bikin. Bes ez dixwazim tiştekî bînim bîra Diyarbekiriya. Îro Recep Tayyip Erdogan di hemêza we de çi digot? Digot, Burası hiç Kurdistan yok. Digot li vire li vê derê tu Kurdistan tune. Wek yekî di hemêza mero de îca bi reha mero jî bigire. Eger xîreta mala Cemîl Paşa, xîreta Şêx Seîdê Pîran, xîreta Vedat Aydîn, xîreta wan camêra di serê we de hebe, Hûn ê wê rûreş û şermezar wê xenzîrî bişînin Enqerê bi destê xalî û betal. Heta di hemêza me de jî dibêje dibê welatê we û cihê we warê we tune. Yanî ji vê xerabtir çî di wê bêje? Ji vê xerabtir gelê Diyarbekirê çî di wê bêje? Yanî dema ku mero carekê ji qehrekê xeber bide yan ji êşekê mero biaxive ne mana wê ew e mero dijminê hev e. Ez dibêjim yanî xelkê Diyarbekir eger xîreta Şêx Seîd û ewa bi wan re hebe, Wek şivekê li pozê we xist gava di welatê hemêza we de di hemêza Diyarbekir de dibê burası hiç hiç Kürdistan adı yok. Dibê li vir çi navê Kurdistanê tune. Û xweşik ew jî zane û hûn jî zanin li ser wê axa Diyarbekir ji bo navê Kurdistanê şiqa şehîd hatine dan. 31ê Adarê xîreta Şêx Seîdê Pîran helgirin, xîreta Şêx Ubeydullahê Nehrî helgirin, Xîreta Ihsan Nûrî Paşa helgirin, xîreta Xalis Begê û Mecîd Begê û wan Egîta, wan Ezîza û Diktor Nûridîn Zaza û kî û ne kî, ez nehatim bi atifê we û hisê we dilîzim. Bes rastiyek ev e, însan di mala mero de bêjin mero tu ne xwediyê malê yî. Yanî hew tiştekî ji wê xerabtir nema. Ez dibêjim hesabê xwe bela bikin her kesek. Di serî de ew şêx û melayê di kirê girtî ku jêr li def û zirnê û çepka dixin, bela zanibin wê rûreşê dinyê û axiretê bin. Ew xenzîrê ji xenzîra di hemêza we de dibêjê we Kurdistan yok, Kurdistan tune. Û ew zane bi milyoneha şehîd li ser wê axê ketine ji bo navê Kurdistanê. Ez bi hêvî me ev dengê biratiyê bê we. Ez bi hêvî me deng bila bê we. Bes e lepanka û gora ji eskera re çêkin û bira Efrîn dagîr bikin. Heta kengî? Yanî 31ê Adarê wê bibe heddek di nav me we de, wê bibe sînorek di nav me we de. Eger hat û we ew bi ser xist, ewî çaxî em ê ca gotinek dibêjin hevdu. Bes ez bi hêvî me ev dengê xêrê her wan ne bavê min dibe reîs belediye û ne ez dibim reîs belediye û ne hevalê partiya min dibe reîs belediye. Bi tenê bêhurmetî aha wiha ye. Bêxîretî aha wiha ye ku mirov di hemêza yek di hemêza mirov de bi rêha mirov bigire û bêje di welatê te navê wî ne Kurdistan, navê wî Tirkiye ye. Ez dibêjim heta vir û bes. Gelek caran min gotiye mêrik bavê wî mir. Di ber mirinê de çû mela jêr anî û mela jêr Yasîn xwend û odeka wî jî teng bû. Jina wî bû, diya wî bû, xwehêd wî bûn, zarokê wî bûn û mela jî her pênc deqa wê du benda ji Quranê bixwîne û bêje ka çayekê û ka avekê û bû dereng û xewa zaroka hat. Lawê mêrik got Seyda got çî got bes malî ava heg bavo ne ker bi fêm kir. Ez jî dibêjim me bavo ne ker bi fêm kiriye. Her kesek ev gotina Erdogan îro pê qebûl bi, ew ji xwîna kurdîtiyê şuştî û eyb bi bela bi zimanê kurdî jî neaxive. Bimînim xêr û xweşî, sipas û silav û rêz ji we hemû re û min serê we êşand biborin.